Ji hezkirina wî ya bi dehê salan ji kedîkirin û perwerdekirina hesp û mihînan re bûye xwediyê tewlangeheke mezin li navçeya Girkêlegê û di piraniya pêşbirkên wan de li deverê beşdar dibe û di payeyên yekemîn de cihê xwe digire. Hozan Mihemed Emîn wekî Kurdekî bi vê cîwerkê di nav miletên herêmên de bûye kesayetek navdar. Demê pêş em in û dewarê marûf e. Niha ji vê dê heta dewletê ji derve ku dibê dewarê Hozan marûf e merbatê min. Elhamdulillah çi sîbaqa me şarkandiye ewa elana. Û niha dibê betelê di mintiqê de hey cem min in. Heta wekî îro niha jî çend rojê dî sîbaqeke me heye û piştî wê heye niha em ketine mûsimê sîbaqa de. Hespa resen ew e ku dexmek kolayî li ser sukra wê heye. Wê reseniyê diyar dike û çiqasî ku hespên resen di civaka kurdî de hebin û navdar jî bin lê di nasnameyên wan de nehatine venasîkirin. Hozan jî li hemberî wê wek bertekek ji hestên netewî navê tewlangeh û hesp û mehînên xwe bi kurdî rakirine. Di warê hespiyê kurdayê her kesî heye. Kurd jî weke ereba, weke firsa, weke vê alemê di ware fitûhatê wa, şerê wa hemû bi ser dewêr bû. Lê va dewletê erebî, va dewletê dora me wexta hikim kirin qîma nehat di warê kurdî jî hebê. Weke qîma nedihat kurd hebin, qîma nayê di warê kurdî jî hebê. Ew di warê kurda jî hemû bi ser navê xwe danîn. Ersanê wa ser ser kêfa xwe danîn. Weke yê ereba heye, weke yê firsa heye, weke her kesî heye, kurda jî hebûn. Sedemek ji sedemên serkeftina Hozan di vî karê wî de ew e ku malbata wî nebû asteng ji vê evîndariya wî re. Li berevajî wê ji zaroktiya wî ve bû piştgir û alîkar pê re. Walla Hozan ji berê di ême me heyvan xwedî dikirin. Ew jî zarok bû, tevlî bû. Carna me bi xwe re dibire nav heywana, nav pez û nav hespa wana. Ê kêfa wî jî jê re hat. Kêfa wî jê re hat û hesp xwedî kirin. Peyda kirin û em jî pêşiya wî nesekirîn. Çû pêş birka di derketin hespê wî kêfa me jî dihat. Me jî şecean hin û hin derket heta giha vê asta hinê. Li gor ku karê xwedîkirina dewarên resen di aliyên westandin, guhdan û peydakirina êm û cih û darayî de zehmet e jî lê rijdebûna hozan di pêkanîna evîn û armancên xwe de di vê bizavê de bi ser dikeve û dibe projeyek balkêş û navdar li herêmê. Jîro Mîtanî, Dengê Emerîka, Girkêlegê.